Gel yavaş kalan hayli hayli Gel yavaş seni haylo yamana. Gel yavaş kalan hayli hayli Gel yavaş seni haylo yamana. Hay kola bedane hayli hayli. Başkala yan jî Elbak navçeya girêdarê bajarê Wanê ye. Başkala cihek tarîxî û dîrokî ye û gelek qedîm e. Salan wê derê sedan şer ceng çêbûne. Ber bi cengan şeran gelek xelkê wê belaw dinyayê bûne û gelek çoyne başûr, çoyne rojhelat, çoyne Anatoliya navîn. Gelek xelk yê ku di berze bûye. Gelek qewm berze bûne yê ku di heya îro peyda nekirîne. Niha başkala bûyne sê başkala. Başkalek başkala Bakur û ya girêdarê bajarê Wanê, yek jî başûrê ye girêdarê Akrê ye. Em du şûn dewsa wan her du başkalan çon ka ew ne her du tinê navê wan yek e an jî xelkê wan jî qewmek e, miletek e. Ber vê çendê ewilê em çûne başûr, çûne Akrê, gundê Başkal Axa. Me gel gundiyan ser vihê axivtin kir. Dûra jî em dê zivirne Başkala Bakurê ya bajarê Wanê. Em niha hatine başûr. Ca cemaet niştiye ka em ê pirs ken ew hew di başkalan ya bakur ya başûr. Ew niha yek in an ça navê wan herdikan jî başkala ye, ew e kî ye tê ka em ê çi esehiya ser derê xînin. Belê. Belê. Quwet bît inşallah. Xêr bên ser çava pêşetî xêrhatina cenabê we dikin. Ez Kemal kurê Sedîqî me kurê neviyê Ne'metî me. Em corey pê zanînê dixwe. Lêre wekî başqal axa teqrîben nifûsa gundê me hûr û gir yanî nêzîkî xol hezar kesî ded. Em hemû xizmê têkîn du bere babê seretiyê tê de. Ez Kemal kurê Sedîqî neviyê Ne'metî paşî Basaxa têd, paşî Ne'met têd, Ne'met kurê Hemexa Mihemed e dibêjinê Hemexa. Paşî helekî dî bîte Ne'met. Ne'metî piştîngî Osman û Elî her du birayê têk bûyne. Ev e heta êre bi esehî ye. Yanî piştîngî heseb zanîna me dibêjin Hemexa. Belê. Paşî Osman û Elî ne bibûre. Osman û Elî li du Hemexayê tên. Her du birayê têk bûyne. Ew her du heseb zanîn bêjin carekî dî kurê Ne'metî bûyne. Ne'met kurê Ebdulayê bûye, Ebdula kurê Yusuf Begî bûye. Bo nimûne yanî ew Ne'metê berê yê exîrî heta niha jî bêjin ziyaretî wî devera Herinê ye. Piştî wî Elî û Osmanê Tatînê re. Îtatîne ve gundey Akincî bûy. Berêş ev gunde navê wî Başqal nebûye. Ewan ev nave li Tirkayê dige xwînay. Li Başqala Tirka axa ev xwe axa bû heseb zanîn. Yê hatiyê êr Akincî bûy navê gundê kiriye Başqal axa. Hema min kema. Belê. Vê derê de em dest bige. Yanî hindik gotina te zanin bab bapîrê te bo te gotine kî heta hewt baban hûn zanin. Belê. Hûn kî derê hatine lêre, çawan hatine, çi sebeb hatine? Em sebebê nizanîn, bes em vên dê zanîn te'tîd em ê li başûr hatîn, başkala. Bakurê belê. Bakurê yanî yan efû, bakurê em ê hatîn, yê hatîne yanî qonax qonax yê hatî, hatîne devera Zêbarê, Herinê. Heta bo nimûne dibijin Ne'metê kevin, heta nûkeş dibijin ziyaretî wî li wê dê. Herinê. Herinê. Gundekî rex Herinê ve. Belê. Nêzik bîra kevra. Piştî hingî, piştî wî Elî û Usman yê tatîne ve gundey. Elî û Usman yê tatîne êre akincî bûy bo nimûne yanî ev e çiyake ser êre asarê qesra wanê di may 18 xurfe bûyne, bîra avê lê xirberê çêkirî bûyne li ser wî çiyayê heseb zanîna me hukmê li vê deverê kirî. Piştî hingî wextê serdemê Mîrêkelê bûye, Mîrêkelê yê li Akrê bûy, ew ê lêre bûy, beramberî yek bûyne. Mîrêkelê got em hez dikin ez tu li wê dê bêye xwarê. Kulil ehwal heseb zanî dibêjin heta xwişkeka xwe dayê yê hatiye êre başqalî ji du başqal be. Başqal şîmal û başqal cinûb. Bo nimûne yanî nûke eve muxbera me zora mezin e. Dibêjin teqrîben meztirîn muxbere be va gunda hema. Û kêlê me mewcûd in hemû navê binemala me filan axa û filan beg axa û hemû nivîsîne li ser berê berê kêlê wan heye. Koça dawî ya Elî ve kêla Elî ye ve jî. Çend kêlê dî jî hene. Pênc wan ê salekê de mirîn. Ez Osman Başqalî me. Xelkê Başqal Axa me, gundê Başqal Axa, rojnamevan im, karê min rojnamevanî ye. Min jî hewl daye di vê dema derbasbûyî de ku li ser vê vê mijarê hindek xebata bikin, bizanîn ev nave ji kê re hatiye, bab û kalên me kengî hatine, çawa hatine, ji ber çi sedem hatine. Lê mixabin heta radeyekî negeştîne bingehê yê serekî bizanîn ku Çi sal de hatîne, ji ber çi hatîne, Osmaniya ev e nefêkirîne yan erkek dayê wezîfî hatîne lêre li Rojhelatê Akrê hatîne akincîkirin. Em hêvî dikin bi rêka bernameyê we ku em bişên gehîne wî bingehê yê serekî zanyariyên hatina bab û kalêt me ku ji başqala Wanê hatîne û got lêre jî xelkî naskirîne wekû beg. Mala Bega û Mala Axa û belge jî li ser vê yekê navê gundî jî heta vê gavê Başqal Axa ye. Ji ber ku ev nave li ji wê wê paşnava malbatê maye. Xelkî bi bawera min xelkî pirsiye ev e kî ne, ev e Başqal, Başqalî ne, Axa ne, Beg in. Navê gundî ji wê meselê çêbûye, bûye Başqal Axa û heta vê gavê bi vî rengî bûye. Hêvî dikeyîn em rêka bernameyê we em bikarîn li başqala jî ew mirovêt me ekîd li wêrê mayne ji mala began e ji mala axan e wê têkelî wê peywendiyê nû bikeyîne ve em bişên bizanîn ka li wêrê kî mirovê me ye kî xizmê me maye li wêrê em serdana êkdu bikeyîn em hevdu êkdu binasîn. Başqal ev xwe wextekî her tim du başqal bûye. Wextek başqal bakur û başûr bûye. Be cadê de başqal başûr hebûye, li pişt cadê jî gundê kevin başqal bakur bûye. Di qeydên Iraqê de. Belê. Niha başqal revend jî heye. Başqal revend ne hinde geleka kevnar e. Yanî dîroka îhtîmale nagehet sed sala. Wextî de hatiye. Ew jî her Xaka başqalaxa bûye. Lê bapîrê me nizanim xelkek daye û hîna li wêrê û akincî bûyîne û niha gundek heye bi navê Başqal Revend ew jî yanî li cem Başqal e. Bes Başqal wekû dîrok. Dîroka wê vedigerêtin jiyan tê de bûye berî zayînê. Kevrekê kolay heye, çend text tê de ne û peykerek dî me hebû mixabinî hatiye şikandin. Peykerê pîrejinekê bû li ser girekî bû û li serê çiyayê dîsan peykerek heye dibêjin qopê stûxwar ew jî ez bêjim jinkeke û yanî wekû peykerê hatiye dartaşîn. Ev e nîşanê wê yekê de ku berî zayînê jiyana tê re de hebûy. Ev nişûnê kolay ev e nîşanê wê ne. Ya duê jî gundeke kaniyet avê teyî. Her cihekî av hebûy bît jiyana tê de. Jiyana kevna tê de. Ber hindê bawra min yanî berî zayînê û hêşta pêş zayînê xelkekê tê de jiyayî wî hatî wî çûy. Lê navê wî piştî bab û kalê me hatî navê yê sabit boy baş qalaxa û heta vê gavê vî rengî berdewam e. Û heta ew jê te asarî jê te bo nimûne wekî xilweyê. Meselen xilwe ê li başqala serî. Îca zanîna me ev hinde em ê dizanîn tehtîd em ê li başqala bakur hatîn. Û wekî min gotiye te qonax qonax îtatîne devera zêbaretî herinê paşî Elî Osman îtatî nêre. Îca ya ya ne tehtîd bêjin helekê dî babê Elî Osman dîsan bêjin Mehmed we paşî Ebdullah we paşî Yusuf Beg we. Bêjin ew Yusuf Beg yê Başkala Bakur hatî. Ev e pê zanînê di me de. Teqrîben çend sal tam? Xwedê teqrîben yanî kêmî ve îhtîmal e nêzîk 500 sal e hebî. Ew tarîxa Elî Beg axa ev e ew ji herî binemala me ew Elî Beg û Osman ku birayê têk bûne ew yanî teqrîben ket sala 1800 û tiştekî ye min li ber niye bibûre baş. Ev e nokê bes berî wî hatî. Belê. Ê başqal axa hema axayê başqalan jî awa kiriye. Hatiye lê ya jî ev dere awa kiriye lê hema başqal. Belê êre ewî ev navê dige xwîne. Berê ev başqal axa nebûye. Îhtîmal e ku çend gundekî lê bû du başqalê tey, başqal rewend û başqal axa. Ewîş meselen heta nûke ez bijin Konya kay bi rex mala Mikaîlî ve bijnî Konya Bosaxay. Yanî digot car cara hêvariya lêre peyase Bosaxa ew ê mamê min pê nav ê çoya wê dê. Lê dê ewîş piştî Bosaxay ewîş her cîranê di me bûyne ê hatîn lê dê Xudan me ro mala bûne û ê gotî her sewê kanî bin û hêdî hêdî ê bûye gund. Berê ew gund nebûye. Ev e yanî qedîmtirîn gund êre û Soz bûne. Hesab zanîna me ev her du gund e li deverê hemû qedîmtir in. Yê serdemê Amêdiyê ne yê çêdibît çêdibît ez çê bêjime te xwe îhtîmala ev e li Akriş yanî Qedîmtir bît. Qedîmtirîş nebît wî serdemê Akriş hindî her wekî gundekî bûye. Yanî zor li Akrê hatî nêre yanî hepe mal vê lêre bûyî yê Akriş xelkê Akriş. Belê. Uca ev e zanîna me wekî dîş. Uca niha hûn Zanin başkalan jî mirovê we hene an we çi agahî pê hene we hay jî heye we çi pirs kirîne? Wellahî zanîna me du cara hindekê hatîne leqê bes her du cara ez li wacibî bûm şerê DAIŞ'ê. Yanî min derfet nebû bê me ve çavpêketinê digel bikem. Bes du cara hatibûne leqê her du cara ez wacibî bûm. Mihwerî neweran em du sê sal li wê dê bûn em serê DAIŞ de bûn. Derfet nebû bêm çavpêketinê digel bikem nexwe du cara yê tatî. Piştî hingî gelek ayê gotiye min e tu bo naçî meselen ek bo naçine başkala Tirka ew jî pisyar dikin dibêjin xizmêt me yê mirovêt me yê hatîne başkala Başûr ew jî tekîd dikin. Bes derfet nebû yanî serê danê bikin. Me her berî se carekî derfetek hebî çîn serê dana wan bikin. Yanî niha hûn daxwaza e he hûn ew bizanin ka hûn kî derê hat tam kî derê hatine mirov çi kesek in hûn wan peyda kin ew ji we peyda kin. Bingeha we çi ye û daxwaza ew bizanin ne? Helbet mirov hez dike esasê xwe bi diristî bizanît, mirovê xwe, xizmê xwe, resena xwe mirov bi diristî bizanît. Yanî hemû kesek hez dike ev tişteyê bizanît. Me ji pê xweş e em jî teetî dikein ka bizanîn ka em û ew çendêk dûr bûne, kî xizmê me ye li wê dê. Teetîd Yanî mirovê di me xizmê di me yê tey li wê dê. Bes em î bizanîn ku kî bere babe kî ne ew ê di xizmê di me li wê dê. Belê gelê temaşevanan destpêkê jî min got bernama Rêbar rê rê rêwîtî çî di rastî hatî em vê derê derbas bûyê başûr ser rê min dî bere xwe dê başqala. Yanî ez rawestam min got ew başqala başûr ya bakur. Ew ne yek in û her nav wekû yek in. Min pirs kir, gotinan mezinêt wan jî gotine, ew jî dibêjin, ew ne ji hema başqala bakur hatine, başqal axa, axayê bûye, îca hatine lêre. Bes ew wekû gotinêt wan 500 sal e, îca niha ew dizanin ka Kîş bine bavê ne, kîş bine malê ne, kîş deverê hatine, mirovan wê derê mayne, ew jî mereqa hindê dikin. Ji niha jî em guh bidene xelkê Başkala Bakur ka ew çi dibêjin. Ehlê başkanan jî hema bêje sadan 80 sadan nehwêt xelkê Iraqê ye. Herêma Kurdistanê. Tabii. Xelkê Iraqê ye yanî milê başûr hatine lê. Raqib beg, niha em du şûndevsa navê başkalan hatine. Niha navê başkalan navek ji başûrê derkete pêşiya me. Belê. Başkal axa. Îca me pirs kir. Îca tabii dibêje başkalan hatine. Ey pênc kele lê hebûne. Başkalan. Belê. Başkalana esil wextê mirov ji dana derkevte kêle gomî deştê xilas diket nêser nişî dibit. Bi tevî rast tê te lali qereqolî. Başkalana ke ew dere. Se serê wê gêrîkiye. Erê pira kêle gomî hemû. Gawa mirov pira kêle gomî vi gelis ser kete edî pêş deştê ket. No rastî ew xirbe mirbêlî zaten kêşin. Ew başkalana kewn e. Başkalana kewn ew dere. Erê wala. Zamanê zamanê tabi Şêx Hemîd Paşa. Iraqê bo te bêjim bapîrê min xweşik be keya mekê ma Iraqê. Wextê ma Iraqê jinkey Türkmen bixwe îna. Wextê jinka Türkmen nayê tabi cayê de nefyê zewirîn hatin. Wextê hatin jinka got ya Türkmen gotê wala ez nim. Xwedê kurey doyê. Musilê tabi Musilê min wê Saadî bû. Eza tabi wextê babê min rehmet lê bi 64 ê ço sera. Xwe jî saliq memûrî bû. Sadî Beg ha. Eza tabi kureyê we hebû sî keçê du. Kurê we pîlot bû piştê hingê qanqiranê pêyo da pêyo birîn dûmakê lê da kuşt. Niha keçe ew ma sê keçê du mayne. Ha keçê du jî su yekê Türkmen kirin hate lêre ew ê Türkmen. Sene 67 68 hatine lêre. Ha kurek wê jinkî pîlot e niha. Yalnız Kerkükê ye. Kerkükê ye. Pîlot e niha pîlotî ji de jê ne alay komutaniye li wê. Me Türkmen e. Erê wala. Niha me ew bername me pirs wan gundan kir başkala xwe. Kekê Osman ew nivîskar e jî. Belê. Bopîrê me gotine îtmeyê başkana hatine mal axa bûne, beg bûne. A beg bi mesela beglerê me bin, Ebasiyan bin belkî. Ya bingeh dibêje lêre çû bin. Belkî lêre çû bi tabî. Ne bingeh tabî, egleb tabî yê me hemişka xwe Resulan soxa Hemîd Paşa digirtin ha. Hemîd Paşa zor bû. Paşayê awê tê. Dibêje tarîxa başkalan tarîxa kevn e. Tarîxa kevn e. Yani wextê başkalan awa. Gewer çinebiye bo te bêjim Xoşeb çinebiye ewê mintiqê komple ez be Cilemêrg jî boxlî Başkala biye. Ca tu bêjî ew çûne başûrê yanî herêma Kurdistanê yê mala Şêx Hemîd Paşa be. Olabilir. Belkî jî. Belkî jî mala Şêx Hemîd Paşa bin ha. Erê wallah. Be. Çünkü ewil ew hatine. Erê wallah. Wextê Şêx Hemîd Paşa hikimranî wê cihê kirî çike çinebî. Esehê dumahî hate ser vê çendê, ew jî gotina, gorek gotinan, ew xelkî başkala bakur çoyni başûr, qewmê Şêx Hemîd Paşayê Resûlanis in.